Her gün bajar û welat an jî erdnîgarî li gorî xwezaya xwe an jî li gorî derfetê xwe di dîrokê de teşe digirin. Ji ber xwezayeke dewlemend li hin welatan êrişên dijwar pêk hatine û ji bo xweparastinê mîmariyên newaze hatine avakirin. Li hin deveran biryardariyên wisa mezin an jî li gor baweriyê îbadetxaneyên balkêş hatine çêkirin. Bi vî awayî her şaristaniyekê dewlemendiyeke bêhempa ji nifşên nû re hiştiye. Li Kurdistanê şaristanî bi şopê xwe, hebûna xwe û dîroka xwe nîşanî mirovahiyê didin. Her şaristaniyekê ku konê xwe li Kurdistanê vedaye, bermahiyeke dîrokî hiştiye ji vê erdnîgariyê re. Bi gotineke din, mîmariyên ku şopên dîrokê ne, wekî diyariyekê mane ji Kurdistaniyan re. Li Kurdistanê li herêma Serhedê yek ji bajarê li herî kevnar û xwedî dîrokeke qedîm bajarê Qersê ye. Li gel vê dîroka xwe ya qedîm, li gel vê xwezaya xwe ya xweşik, mîmariyên biheybet jî vî bajarî dixemilînin û berê mirovahiyê dîsa didin Kurdistanê. Wexta mirov behsa dîroka bajarê Qersê dike, ne pêkane ku mirov behsa şaristaniyekê bi tenê bike. Di bajêr de şopê şaristaniyên Hurriyan, Urartuyan, Xaldiyan, Medan, Şedadiyan û Ermenan derdikevin pêşberê mirov. Her wiha mirov bi rehetî dikare bibêje ku şopên mîmariya Rûsan li bajêr xwediyê bandorekê ne. Ji ber ku di dîrokekê de Rusyayê sîdorê xwe heta herêma Serhedê fireh kiriye, bandoreke wê li bajarê Kurdistanê jî bûye. Wexta mirov behsa bajarê Qersê dike, pêşiyê mîmariyên wê yên biheybet tên bîra mirov. Yek ji van taybetiyên hêja keleha Qersê ye. Keleha biheybet li navenda bajêr li ser kaşekî hatiye avakirin. Her çiqas mîmariya biheybet xwedî dîrokeke qedîm be jî, derbarê dîroka avakirina wê de hin agahiyên cuda hene. Ji ber ku gelek şaristanî li vê herêmê hukm kirine, gelek caran hatiye xerakirin û careke din hatiye avakirin. Lêbelê di gelek çavkaniyan de tê gotin ku keleh cara yekem ji aliyê Hurriyan ve hatiye çêkirin. Her wiha bajarê Qersê jî ji xwe li herêma ku keleh lê hatiye avakirin, piştî Hurriyan Urartu jî demeke dirêj li vê derê hukm kirine. Ji ber vê yekê mirov dikare bêje ku dîroka avakirina kelehê diçe heta 1000 salê berî mîladê. Lêbelê piştî mîladê di sala dehemîn û dozdevîn de keleh du caran bi awayekî berfire hatiye restorekirin. Ango keleha ku ji ber şer û pevçûran kavil bûye, di van serdeman de careke dil hatiye lêkirin. Mirov dikare bêje ku keleh gelek caran ji aliyê şaristaniyên cuda ve hatiye nûkirin û gihaştiye heta roja me. Sûrên keleha ku bi kevirên bazaltê li herêmê hatiye avakirin, di dirêjahiya 27,000 metroyê de ne. Li ser sûrên kelehê bi giştî 220 birc hatine çêkirin. Her wiha li ser sûrên kelehê nivîsarek heye ku navê çêkerê kelehê li ser dinivîsîne.
kele ji aliyê rojhilat û rojava ve di dirêjahiya 205 metreyê de ye. Ji aliyê bakur û başûr ve jî dirêjahiya wê bi qasî 9 metreyan e. Wexta mirov di nava keleha bi heybet de digere, sê deriyên wê yên pir mezin û girîng bala mirov dikşînin. Li pişta deriyê navendî hewşa kelehê heye. Têketina herî navendiyê kelehê ev deriye. Di navbera hin avahiyên kelehê de wekî hewşekê ye ev qat heye. Ber bi cihê herî bilindê kelehê ve rêyeke kevirîn dirêj dibe. Bi saya dereceyên dûr û dirêj mirov digêje birca herî bilinda kelehê. Li derdora keleha Qersê biryardariyên Urartuyan û Sarıcek heye. Ji van mîmariyan jî dîroka kelehê rast derdikeve holê. Her çi qas derbarê kelehê de lêkolînên berfireh tune bin jî hin delîlê ji dîrokê serdema avabûnê derdixin holê. Her çi qas bajarê kevn li cihê ku keleh lê hatiye avakirin bûye jî roja îroj ji bilî bermahiyan zêde tişt ji nîşaneyê jiyana mirovan li vê derê nemaye. Li derdora kelehê gelek mîmariyên balkêş ku di serdemên cuda de ji bo tiştên cûr bi cûr hatine bikaranîn hene. Hin beşên kelehê ji bo depokirina çekên leşkeran e. Beşeke kelehê di roja me de veguhestine mizgeftekê. Her wiha hin erdên di nava kelehê de dibe ku di heyama xwe de ji bo çandiniyê hatibin bikaranîn. Her çi qas keleh bi heybeta xwe balê dikşîne serxwe jî, divê mirov li cihê wê stratejîk jî binêre, ji ber ku li ser kaşekî bilind hatiye avakirin. Tê texmîn kirin ku ji bo xwe parastinê vê derê hatiye ecibandin. Her wiha Qers ji ber ku weke erdnîgarî li cihekî stratejîk hatiye avakirin, rêborka di nava herêma Kafkasya, Kurdistan, İran, Anatolya û Awropayê de bûye. Ev hebûna wê ya stratejîk vê kelehê hê bêhtir girîng kiriye ji bo şaristaniyan. Di sedsala hîjdemîn de ji bo şerên di nava Osmaniyan û İraniyan û Rûsan de li derdora kelehê avahiyên leşkerî ku weke taviya têne navkirin hatine avakirin. Li gorî çavkaniyan 46 hev taviya hatine avakirin û bi vê tahkîmatê keleha Qersê hatiye parastin. Ji van hê jî yên ku li ser piyanên û heta roja me hatine hene. Ev yek jî dide xuya kirin ku keleha Qersê di dîrokê de çixwaz cihekî girîng wergirtiye. Dema ku mirov ji kelehê xwe berdide aliyê jêr ve dêra 12 hewariyan mirov pêşwazî dike. Bi dîrok û çîroka xwe ya balkêş dihêle ku mirov şaşwaz bibîne. Li gor çavkaniyan tê texmîn kirin ku dêra 12 hewariya berî zayînê di salên 1932 û 1937 de hatiye avakirin. Tê zanîn ku dêra giranbuha ya Ermenî û Gurciyan e ev dêrahanê. Her çi qas mîmarî weke mizgeftekê were zanîn jî di rastiya xwe de dêra 12 hewariyan wekî ji navê xwe jî tê texmîn kirin ji bo 12 hewariyên ku di ola xrîstiyaniyê de cihekî girîng wergirtine hatiye avakirin. Ji ber vê yekê di serdema xwe de di nava civaka xrîstiyanan de cihekî wê taybet hebûye. Ji mîmariya derê jî ev taybetiya wê tê texmîn kirin. Di ser dîwarê mîmariyê de ji aliyê jor ve di ser peceyan re peykerên 12 hewariyan hatine qewartin. Di hin çavkaniyan de tê gotin ku navê Reseniyê dêrê katedral bûye. Lê ji ber ku di qubeya wê de fîgürên 12 hewariyan hene, bi demê re wekî dêra 12 hewariyan tevlî rûpelên dîrokê bûye. Di gelek mîmariyên bajarê Qersê de kevirê bazalt hatiye bikaranîn. Ev taybetiyeke hevpar ya hemû mîmariyên bajêr e. Wekî mîmariyên din di dêra 12 hewariyan de jî kevirê bazalt hatiye bikaranîn. Kevirê ku bi mîmariyeke muhteşem hatine hûnandin, bûne ji avahiyên herî balkêşên herêmê.
بنگها دیره لگور پلانک جارکوشی خاطیه چیکرن. دی ناوندا دیره ده قبه که ویا گلوور هیه. قبه لسر جارکوشی ناوندیا دیره خاطی آوا کرن. لدردورا هیمه جارکوشی جچارالیان وجی هن بش لدیره خاطر زیده کرن. دریه ناوندی یه دیره لعالی روژاوا دبینه. لعالی باشور و باکر دریه کی تکتنه هیه. هر وها ji pencereyên bakur û başûr ronahiya rojê dikeve hundirê vê mîmariya muhteşem. Di sala 1604 de herêma Qersê ji aliyê Selçukiyan ve tê dagerkirin û piştî wê yekê dêra giranbuha wekî mizgeftekê têbkaranîn. Piştî wê Moğolê îcar bajêr dîsa ji Selçukiyan digirin û vê derê jî dîsa weke dêrekê bikartînin. Lê paşê wexta Osmanî herêmê dager dikin dîsa wekî mizgeftekê têbkaranîn. Tenê bi vê yekê namîne. Di şerê navbera Rûs û Osmaniyan de vê carê Rûs li herêmê serdestiyê bi dest dixin û vê carê dêr wekî dêreke ortodoks têbkaranîn. Di sala 1918 de Tirk vê herêmê îşgal dikin û dîsa vê derê dikin mizgeft. Dema mijar bajarê Qersê be heta mirov basa ew bajarê dîrokî yê wekî xerabeya aniyê tê binavkirin neke nabe. Her çi qas bajarê aniyê di serdema xwe ya bi nav û deng bûye di roja me de ji ber ku li ber hilweşandinê ye navê wê wekî xerabeyên aniyê maye. Hin çavkayê dibêjin ku di demên kevin de navê wê weke anahîta dihate pênasekirin. Tê gotin ku ev nav jî ji parêzgeheke ku ji Îraniyan maye ji wê derê hatiye. Xerabeyên aniyê di nav berbahiyên dîrokê yên Qersê de yê herî balkêş û xwedîciyekî taybet e. Bajar di hembêza newaleke Kurd de li ber cemê Axuriyanê yê ku sînorê du welata xêz dike hatiye avakirin. Bajarê kevnarê ku dikeve başûr rojhilatê Qersê di çavkaniyên ji sed sala pêncemîn de mane wekî war û keleheke Ermenî derbas dibe. Lê li gorî daneyên dîrokî bajarê Anî yek ji mîrateyên serdema navîn e. Bajarekî dewlemend bûye. Sedema vê dewlemendiyê jî ew bûye ku li vê derê rêya armûşê weke rawestgeheke wê cî diket. Weke navendeke bazirganiye hatiye bikaranîn. Tê gotin ku di sed sala şeşemîn de malbateke Ermenî ya bi navê Gamsaragan li vê derê serdest bûye. Li gel serdestiya wê malbatê zêdetirî 24 şaristanî li vê derê bûne mêvan an jî bûne serdest. Derdora bajêr bi sûrên ku îro gelek beşê wê hatine hilweşandin hatiye dorpêşkirin. Hûn dikarin ji heft deriyan bikevin nava bajarê dîrokî. Deriyê Qersê yê Şêr û deriyê Sarincê ji van deriyanin. Li nava bajêr gelek şikeft, kele, dêr, mizgeft û perastgehên agir cih digirin. Her şaristaniyên ku ji vir derbas bûne şopên bawerî û çanda xwe heştine.
نویس وینه و سمبولین که لسر کورین وان میراتیان هاتنه نقش کرن جمره چیروک جهو جودا و جهو کمتر بدبیجن. کی دزانه گلو باجار 1001 دیران شاهدیا چند شر و سربورین که هرکاندنا جیانا گلین هریمی گوهراندنه گریه. بری که هون جباجار یعنی در بکوین لباشور باجر مزگفتک تخویا کرن جره دبیجن مزگفتا منوچر. مزگفت پشتی که باجار یعنی جالی دولت سلجوقیان و تی داگر کرن ده سال 1072 ده تیچه کرن. دیرا دیگران هونن سا که ده ناوا خرابه آنیه ده جیه دگره ده سال 1215 ده دیسا هاتیه نو کرن جبر که دیر وکه دیرا ارمنان هاتیه بکارانین ده ناوا دیره ده نقشن که سمبولن ارمنانن هاتنه قوارتن. لسر دیوارن دیره هم بشن جیانا عزیز کریکور لوساووریچ که خریسیانی پیشکش ارمنان کریه هاتنه خیز کرن. دیرا آمنا پراگیچ آکو ده سال 1035 ده هاتیه آوا کرن جی جبر که برقی لیدایه آلیه که وی هلوشیایه. لی آلیه دیره جی بی که تزرار بگیره گیهشتیه روژامه. هرچی قاس بدمی رباجار دیروکی که به هزاران کس لی دیجیا والا بویه و به خودی مابجی جبو پاراسلاوی هن خبات هاتنه بره برن. جبو ویه که یونسکوی ده سال 2012 ده خرابه آنیه کریه ناو لیسته یا دمکی یا میراته این جیهانه. ده سال 2016 ده جی ایدیکتیه ناو لیسته یا ماینده یا میراته این جیهانه. باجاره که دیروکاوی خود دسپیره بری زاینه به میماری بالکش شارستانیان هر تم بالا مروواهی کشادیه سرخواه. هرچی قاس ده سردم خود میماری وی جبو پیدیویان آنجی جبو پاراسیل هاتبن آوا کرنجی در روژا مده اف بیماری وکی موزین ده ناف خوزای دنه. هر سال به هزاران کس ده چند سردانا با بیماریان. خوزای باجر به میماری دیروکی و بالکش ده خبله. میماری که شاهدیا دیروکه کرنه دبن شاهد روژا بجی وجبو نفشن نو چیروک انگرین برهف دکن ده هم بیزا خوده.